Berêz Ehmed Cemîl rêveberê çandiniya Duhokê bi awayekî rastewxwe dê ji Duhokê digel me de em vê mijarê behs kîn karîgeriyên kêmiya baran barînê li ser berhemên çandiniyê. Berêz Ehmed gelek spas ku hûn digel me de ne. Zirer û zaniyan yanê zirer û yanê ew zirerên taybetî jî ber cotkara ketîn. Hevkarê min çekdarî gel Mam Zêrevanî jî axift, gel Mam Mihemed Selîmî jî axift. Yê çiyayê jî zirar vê keftîne, yê deştê jî zirar vê keftîne. Û her du rê jî têne defa ji bo çareseriyê. Lê ka bizanim ka zirar û ziyanên ber wana ketîn diyarî çav dê çend bin, rê çareyek heta vê deqê jî heye yan jî êdî xilas, dest jê bişoyîn. Dem baş, bi rastî ez hez dikim pêşekî behsê ev rû berê hatiye çandin li parêzgeha Duhokê nizîkî teqrîben 945,000 dûnema ye. Li vî rûbereyî nizîkî 635,000 a ew e ku piştbestin barana diketin. Ev ê dî heke em berawird bikin ev ê mayê teqrîben pitirî 300,000 a Tête avdan an ku avdana temamker wekî dibêjin. Taban xoşbextane ev ê tête avdan îhtîmale du ew hindey par e çunke cotyar mecbûr kiriye ku ev ê jêderên avê hey ku biçîtin evan jêdera îstîxlal ket û bi avdanê car bi avdana temamker. Ev zerar û ziyane taban cêy bi cêy cewazî heye. Dibîjîn deşta Sêmêlê digel deşta Berdereş û Şêxan û digel qeza Duhokê, digel Amêdiyê ciyawaziyeka geleka mezin heye. Deşta Sêmêlê îhtîmala hey ev ê piştbestin barana biket sed sedê neyête dirîn. Berdereş îhtîmala hindek deverê wê bêne dirîn, ewî ji dê berhem dî kêm bîtin bi rastî. Bes devera Mangêşkê û qeza Duhokê û Amêdiyê û Ev deverên binçiyayî ev ê di kurêja baranê teqrîben nizîkî 300 milîma pitir barî ne, wekî Dêrelûkê, Şêladizê, Sersingî ev ev her çend e rû ber dikêm in bes ev devera hemî piştbestin baranê ji kirî dihête dirîn. Bes ev deverên deştê wekî Akrê û Şêxan û Berdereş rastî gelek piştbestin bi jêderên avê kiriye an ku ava bîra an ava rîbarî bi kar înaye û ev rûbereberên dê rûberê avî ev sal eke berawird gel par bikin Teqrîben bîye du ewnd. Yani Ev amarê dîmayî kêşto negeştîne me rastî. Aha. Yani em em dilteng nebin carê hêştazîye ji wan 635,000 taybetî jî dûnemên ku girêdayî baranan e. Hemî peder naçit. Çend ji sedê dê mînit teqrîben? Belê çi pê nevêtin çi pê nevêt ew hemî ew niye ku bijî sed sedê li wî rûberî hemî nayê te dirîn belku heku min gotiye cenabê te îhtîmala deşta Sêmêlê sed sedê ez bar dikem evê piştbestin baranê kirî çunke heta nûke ev rû heta ev rû 181 milîm barîne bes ev deverê dî evêt ku Wekî min gotiye cenabê te îhtîmala rêja baranbarînê 300 milîma derbas bûye, ew hemî dihêne dirîn. Îhtîmala hey berhemê wekî par sal nebîtin, bes dihêne dirîn. Ez şên bêjime te li wî 645 hezarî evê ku piştbestin bi barana kirî, îhtîmala hey heta 60, 65 li sedê neyête dirîn. 60, 65 ji sedê teqrîben dê zerera madî ew ber cotyar re dikeve dimayîkê ji bo yanê hikûmetê jî xirab e. Çimkî heta kargehên mezin jî hatîne danan ew dexl û dan bête wergirtin berhemên cuda cuda jê bêne dirustkirin. Texmînê tewe teqrîben dîf ya pareyê dê çend zerer û ziyan bin eger 65 ji sedê wa 635 hezar dûnemêt erdî be. Bi rastî zerar dê gelek bîtin. Yanî teqrîben îhtîmala hey her dûnemê tu hisêb ke cûtyarekî îhtîmala zetirî melyûnekê yê serif kirî. Bilî vê bi xwe genim wekî berûbûmekî stratîcî tête qelemdan bi rastî. Yanî mefrûz e ev bi xwe li pitaqa temwînî tête bikarînan û tête dabeşkirin ser hawelatiye wekî ar. Yanî vê Hemahengiyeke nîvdewletî ya herêmayetî û nexwasime hikûmeta Îtîhadiya Iraqê bi rastî hemî vê wekî destecemî çareyekê çunke tu zanî gorankariyên geş û hewayê dinyayê hemiyê vegirtîne û deverê wekî tu bêjî Iraq û Kurdistanê jî. Yanî ev bi hemahengiyeke û bûdcekê zebeleh pê divêtin. Û vê ev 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 dezgayê min gotîn heta hikûmeta Herêma Kurdistanê ne bes wezareta çandinê ya meniye vê vî babetê. Ev wezaretê dîş hemî menî ne bi rastî senterê divekolîna yanî vê êrewê ve tu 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 hindek bine tovê. guncay bînî, ku gunciyên digel vî keş û hewayey meselêt avdêrî yanî nûke parêzgeha Duhokê me teqrîben ev rîbare û evêt ku me hey nizîkî 53 sedê ava ser erda Herêma Kurdistanê ya li parêzgeha Duhokê bes Sereray ku hikûmeta herêmê îhtîmale dirêxî nekiriye bo danana bendava, danana ponda evê biçîkil, yanî peku dibêjin bi şêwekî gelekî baş ta ku dirî navê avê biket eva tête xwarê. Bes îdaredana avê pitir bi şêwekê zanistiyane, sîstematîk pê divêt bi rastî. Tu yanî ev ev rênmayên PPP bi rastî me projek hebû me me yê pêşkêşî Encûmenî Wezîran kirî. Yanî em pêdivî hindek projeyên avdêrî ne bi sîstemê PPP. Me wextekî me stibyanek nav cotiyara kiribû berê nûke, berî par sal û pêrar. Hemî ti razî ne ku ev sîsteme yanî ku ew bi kertê taybet bi rastî vê rolekê êkcarê zêde her çend e. Berê zehmet bike Kertê taybet nûke rolekê baş dîtiye çandinê de. Em yê li qonaxa du mehekî yan jî ya berî du mehekî bû berhemê dexlûdanî heye. Yanî heger ev Çend roja derbas bin êdî ez bar kim çi qazanca wî genm û dexl û danî nabit evê hatiye havêtin. Hîç çareseriyeke lezgîn heye? Ev gen. Hikûmet harîkariya wan cotkara bikit. Çi Heke çi nebit nîvê wê bête vegerandin. Evê ku piştbestin baranê kirî mutleqî ne hikûmet ne kes bi rastî neşêt harîkariyê biketin çunke Ya li wî hedî çûye derê yanî baranîş nûke bên nûke 500 milîmetr baranêş bên ber hez îstîfadê naket evê ku wî wê raddeyê çûye derê. Madem em de biçîne salê bihêt û te bi xwe jê maje pê kir. Ev e ne bi tenê karê wezareta çandiniyê ye, vê temî wezaret pêk ve bin. Plan çi ye? Bes Xwedê zanit ka dê saleka dî çawa baran ên. Hîn dê çawa harîkariya cotyara bikin. Çikî min berî wekî min gotî. Pê kir. Hikûmeta Herêma Kurdistanê parêt xeyalî yê xerc kirîn ji bo danîna kargehên zebelah ew dexl û dan berhemê cotkara bête wergirtin. Hîn dê çawa harîkariya cotyara bikin eger baran neên. Bireşihene, avdane, berhemekê taybet bête dan. Parêzgeha Duhokê bi xwe li wan devera ew ê ku misoger barana wê sed li sedê yanî berê xwe bikê û ev ka ev ev keş û hewaya bi vî şêweyê hatiye gorîn. Ya yekê vê di hikûmeta îtîhadî ji ber ku genim ji layê wan tête wergirtin û tête bikarînan wekî min gotî wekî keristekê esasî stratîcî bo dabeşkirin ser hawelatiyan. Îran vê hikûmeta îtîhadî êre vê ewîş milê xwe bidete ber. Yanî bi rastî ev ciyawaziya pêşkêşkirina xizmetguzariyên bo cotyarên Iraqê yanî ya ku naverast û xara Iraqê digel me ev ciyawaziya bi rastî kartêkirineka here zor li çandan germî kiriye. Parêzgeha Duhokê berûbûmê here serekî evê tête çandin zistanê germ e. Yanî ciyawazî digel parêzgehên dî yên Herêma Kurdistanê. Parêzgeha Duhokê ev deştê piştbestin bi baranê dikin hemî germ e bi rastî. Çareserî ew e tu bo sala bêt ekî min gotiye cenabê te zanî hikûmetê hema ez bar nakim hikûmetê wekî budce pê çêbîtin evan projeyên zebelehê avdêrî Damezrînîtin. Vêt kertê taybet kertê taybet vêt rolê xwe bibînîtin. Ev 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 rênmayê derkeftên Wezareta Plandananê yê sîstemê PPP ev he bêne peyrewkirin û hindek kompaniyên zebeleh bêne daxwazkirin ku van proja li parêzgeha Duhokê ez behs dikim bêne cêbecêkirin da ku cotyar êre wê ve piştbestinê ser baranê bi tenê neket. Yanî êre wê ve vêt cotyar bizanîtin Îhtîmala hey hem sala bê tîş her ev kawdane rî bidin. Yanî vê te jêderekî avê hebîtin me jê ava hey, ava ser'et me hey milyarat mêtr muke'eb yê çine xwarê. Îhtîmala 5 li sedê em Plan A baran barîn e. Plan B hikûmeta Bexdayê ev her du ke ez bar dikim zehmet in. Yanî ya êkê destê Xwedê de ye, Xwedê zan ka dê baranê. Ya duyî jî bi zehmet e alîkarî ji Bexdayê ve hebit. Ez bijim plan C ji hemiyê baştir e va tu ê maje pê dikî ku Kertê taybet, Gel hikûmetê alîkariya cotiyara bike. Kertê taybet, Belê. Çi pê nebêt, îdaredana avê dê bête şêwekê zanistî û sîstematîk û dê cotiyarîş mifaweka gelek lê wergirît û û abor aborîş bi xwe abora herêmê dê bi hêz Gelek spas. Berêz Ehmed Cemîl Rêveberê Çandiniya Dihokê Payeke Rasta Xwîn gel me de bûn. Spas bû we.